Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirê wî gudriya Xwedê de cîhat û xebatê dikin û li ser çi qayî gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21ê meha Sibatê ji sala 2019 roja êvara înê li gundê Xelîla li ser banê mizgeftê ez û Feqe Mislim em vê dersa henê ji Riyadus Salihînê Baxê qenca em dixwînin ji hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam kerem ka. Babu birri asdiqal ebi Qenciya bi hevalê bavê xwe, dostê bavê xwe. Yani nas û dost ne bavê min ho hebin, bavê min ho ne li heyatê bê, min ho qenciyê li wa bikê, ji wa re qenc bê, sera li wa bidê, di behsa wê de ye. Ji Abdullahê kurê Umer Xwedê jê razî bît bê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gotiya, Qenciyê qenc yanî qenctirê qenciyê ew e ku zilamek, şexsek qenciyê bi nas û dostê bavê xwe bike. Yanî tu qenciyê pê bikê ev jî ji qenciyê qenca ye. Ji Abdullahê kurê Dînar wî jî ji Abdullahê kurê Umer rîwayet kiriye dibê zilamek ji van Arabiya ê koçer leqiyehu bi terîqî Mekkete. Zilamekî Arabiya leqayê vî Abdullahî hat. Feselleme aleyh Abdullah. Abdullah selam lê kir. Ve hemelehu ala himarin kane yerkebuhu. Û wî vî Abdullahî evê Arabî li ser wî kerê ku lê siwar bû li wî kerî siwar kir. Wa atahu îmameten û desmaleke şaşike li serî bû şaşika xwe jî dayê da. Kanê ala rasî. Îbnû Dînar jê re dibê me got hey Xwedê te hişto, hey Xwedê te qenc kiro. Innehu min Arab Avane Arabî ne. Wa innehum yerzewne bil yesîr yanî tu hindikî jî bidê wa qayîl in qîma we tê. Tu çima ev qe qencî lê kir? Abdullah jê re got, got ev ya bavê vî nake kane wudden li Umer ibn Xettab. Got bavê vî şexsî hej bavê min ê Umer dikir. Dostê wî bû. Hejêkiriyê wî bû. Û min jî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bihîştiye digot qenciyê qenciya qenctirê qenciya ew e Got zaro hej dostê bavê xwe bike, hevalê bavê xwe bike. Wel qasî xêr e. Dîsa di rîwayeteke din ê ji kurê Dînar wî jî ji kurê Umer bihîstiye dibê kane îza xerece îla Mekkete wate got Ibn Umer kurê Umer derdiketa seferekê kane lehu hîmar kerekî wî hebû yeterewwehu aleyh ji xwe re li serê digera îza mella rukûbe rahîletî wate got Ji siwarbûna devaha di betilî diwestayî di ji xwe li kirikî wî hebû lê siwar dibû. Û îmametun û şaşike wî jî hebû yo şedû bîya ras û serê xwe pê girê dida. Fe beyne huwe yewmen ala zalika wextekî wilo rojekê li ser vî halî bû, li ser kerê xwe bû. Iz merre bî arabîyun yekî arabî di bere bûrî feqale eleste bni filan bni filan. Hezretî Umer jê re got ku ma tu ne filan kesê kurê filan kesî? Got belê. Rabû kerê xwe dayê da. Û godelê siwar ba. Şaşka xwe jî dayê da. Gote pê li serê xwe girê da. Hinek hevalên gotin hey Xwedê te hişto. Hey Xwedê te efû kiro. Ateyte hazel arabîye hîmaren. Te kerê xwe dayê da. Tu li serê ji xwe re digerayî. Te şaşka xwe dayê da. Got heyra min ji pêxember bihîşta. Got înne min eberel birrî. Ji qenctirê qenciya ya. Got zilamek qenciyê bikê li ehlê Ê ku hej bavê wî dikirin, piştî ku bavê wî wefat kir. Ê bavê wî jî dostê Umer bû, got Lomanê ez jê re qenc im. Min ev qenciya hinê nekiriye. Ji Ebû Useyd Malikê kurê Rebî'ê Saadî Xwedê jê razî bê qalet bi beynema wextekî nehnu em culûsên inde Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem li bêya me li ba pêxember rûniştî bûn. Ez caho recul zilamek hate cemê min Benî Selema. Ji qebîla Benû Selemiya zilamek hat. Feqale got ya Resûlullah hel beqiye min birrî ebeweyye şeyun. Got ma hê jî qencîke got el bavê xwe bikim maya got ez pê bikim piştî mirina wa. Yanî got dê û bavê min mirine ma hê jî dî tiştekî ku ez ji wan re bikim got heya. Pêxember got belê. Got es-selatu aleyhima. Got tê ji wan re dua bikê. Wel îstixfaru lehuma. Ji wan re îstixfara bika. Wel înfazu ahdihima min ba'dihima. Pey wan re wan sozê wan bibe sêrî. Wa siletu rehimî. Û qenciyê bika elletî ku la tusalu îlla bihima. Erê. Sila rehmê wayê go babê min hof yanî bi wasîta bav aqrebatiya min ho çêbû. Wa îkram û sedîqî me û min ho îkramê ji hevalê wa re bike. Nas û dostê wa re. Yane mînakekê bênê ji heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam. Diya me Aîşe dibêje Xwedê jê razî be pîreka Pêxemberê me ya. Dibê ma xirtu ala ehedin min nîsa Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Xîreta min li ser ti pîrekê Pêxember çênedibû. Lê pîrek ew dibê. Xîreteke wa li bwara hevdu heye. Weke ku bi qasî el ser Xetîcayê Xîreta min hebû û min Xetîce nedîtê jî. Tê Xetîce wefat kir peyre pêxemberê me ev pîrekê xwe dî anî. Lê sebebê ku ewlo zaf xîreta min li ser çêdibû welakin kane Nebî sallallahu aleyhi ve sellem yuksîru zikra. Pêxember zaf behsa wê pîreka xwe Xetîcayê dikir. Yanî evê dî ew hewiyê min ê ku sax bûn. Yanî wilqasî wilo zêde ji wa ku bêmiteanitan Yan zêde min xîret li ser wa têşa netêşa. Lê hengî pêxember behsa Xetîcayê dikir zaf dilê min ew dibû. Wa rubama zebehe şata gelek cara pêxember re pez min heywanek diguran suma yuqetîha a'dan wê dikire qet û qet û suma yeb'asuha fî sedaiqê Xetîce diguherin vê pîreka henî hevala Xetîce bûya dosta Xetîce bûya Dest û xweha wê bûya her bibine jê re. Ferubema qultu lehu min jê re min ji pêxember re got, Ke'ennehu lem yekun fi dunya imra'atun illa Xetîce. Tu dibê qey ji Xetîce bibe pîrek di dinyayê nîne. Hema tê behsa Xetîceyê bikê. Feyekûlu îdî pêxember jî digot, Inneha kanet we kanet. Hebû û hebû. We kane lî minha weledun zarwê min jê hebûn. Ve fî riwayetin wên kane leyezbehu şata gelek cara pêxember pazek diguran feyehdî fî xelailîha bira mala xala xelail xalê wê ew çi nîşan da mal xalanê wê wa min ha ji wê pazê maye si'ûne tiştê ku têra wa bikê. Ve fî riwayetin bê kane îza zebehe şata wate ku pêxember pazek diguran yeqûlu digo ersîlu bîha îla esdîqayî Xetîce bişêne ji hevalê Xetîce Ji heval mevalê wê re. Di rîwayetekê de dibê, Iste'zenet Haletu bintî Xuweylid, bê rojekê ev Haleta keça Xuweylid hat izin xwest. Xweha Xetîcayê bû. Destûr xwest got ma ez werim. Fe'arefe istizane Xetîceta, eynî di Xetîcayê jî wilo izin dixwest. Wate ku Xetîce jî dihate ba pêxember wilo izin dixwest. Pêxemberê me wilo hate bîra wî fertahe lîzalike zaf ji bo wê kêfxweş bû. Feqale got Allahumma haletu bintu Xuweylid. Got ev halete ya Rebî ev haleta keça Xuweylid e yanî zaf keyfa wê hat. Zaf keyfa pêxember hat. Keyfa pêxember zaf hat. Ji Enesê kurê Malik Xwedê jê razî bê. Qalet bê xerectu maa Cerîrê kurê Ebdullahê Becelî Xwedê jê razî bê pê re çûme seferekê. Xizmeta min dikir. Fequltu lehu min got la tef'al heyra min got xizmeta min neka ez pê têşim. Feqale innî qed re'eytu'l ensara heyra got min dît ensarî tesne'u bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeyen min dît got ensariya hengî alîkariya pêxember kirin aleytu min jî sûnd xwar ale nefsî ella ashaba ehede minhum îlla xedemtu min jî min got ya piştî got ensariya ev qencî pêxember kiriya ez leqay kîjanê ensarî werim ez jî ez ê xizmeta wî kim. Piştî ku ew ji pêxember re baş bûn, ez jî eleqayî wan werim, ez ê xizmeta wan bikim. Êna xwe mesela van însanê ku xizmeta feqaha dikin, tayîna feqaha dine wan, cilgê feqaha dişon, wan dihewênin, tayîna wan dine wan a. Yanî van gundiyê ku feqaha xwe dî dikin heqê min ji ku leqayî wan werî min xizmeta wan bikim. Babu ikramu ehli beyt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikrama malbata pêxember yani seyid zarwî. Mesela. Wa axiru da'wana an elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahî re bin. Got Rabbê alemêyan.